Ev çax û hemû çaxên we xweş bi guhdarên hêja û ezîz. Em bi xeleka şeşemîn ya jiyan û civak bi we re ne. Bi mêvanê xwe, bi mamoste Şêx Nûrî em ê gelek mijaran bigirin dest û li cihê em mabûn em ê berdewam bikin. Heya niha jî me gelek mijar anîbû ser ziman, hate destgirtin. Di xeleka borî de jî me qonaxên dîrokê girtibû dest. Em ê îro jî zêdetir mijara neolotîkê vekin, civaka xwezayî, em ê hindik zêdetir bikevin kûrahiya wê pêvajoyê. Em destpêkê spas li we dikin ku hûn beşdarî bernameyê bûn mamoste. Belê em di vê xelekê wekî me got em destpêkê zêdetir ser neolotîkê em dixwazin bisekinin ji ber pêvajoyekî pir girîng e di avabûyîna civakê de û bi rastî jî qonaxekî pir dîrokî û bi wate ye jî heman demî. Em hindik dixwazin li ser wê pêvajoyê bisekinin ji ber piştî wê em ê li ser şaristaniyê jî bajarbûyînê û wana hemû jî em ê ser bisekinin. Niha em dixwazin bi vê dest pê bikin. Beriya em derbasî neolotîkê bibin hindik bingeha wê dikarin hindik ji me re vekin. Beriya neolotîk pêşket çi hebû? Ji xwe serdemê xeleka berî her tiştî spas ku dîsa ez bîma mîhvanê wan ser Mijara wî xeleka evro. Ez gelekî kêfxweş im dîsa ku em karin xizmeta gelê xwe bikin, xelkê xwe şingal bin ku wek agahiyê wan zanibin wan çi bi ser milê ê dîrokê ku dîrok çawa tiştekî giring e. Ne ku însan hema roja xwe evro binêrin ku hema însan wek însaniyet hema wisa li ser demeka bi tenê de çêbû. Ku em dîrokê binêrin, dîrok bi rastî Gelek qonaxê dibihên wekî em bijîn wekî xelekeke hemû pêk ve girêdayî ne wek em bijîn em lê lê kronolojî biçin mesela bijîn wek zeman biçin yan mekan biçin û divê em dîrokî binêrin ne weke tiştekî jêkê xwe di her serdemekê em bijîn bi ya dî ve girêdaye û taybet xisûs ku em bêne vê serdemê divê em bizanin misal me ji xwe behsa serdemê dî ku berî dîrok bête nivîsand pêşê serdem bû me behsa arkeolojî bikire heta protoleterît bigire me wan jî behs kir û wek herêkê me mînakê di wan jî da ji xwe te jî biryar da ku em ser mijara îro bibiye merhela qonaxa em bijin a neolîtîk ji ber neolîtîk gelekê giringiya xwe heye. Wekî dest pê dike ji 8000 heta 5000 salî berî zayînî yanî didomînê weke 3000 sal û hem tê naskirin wek serdema ku jinê civake bi rê ve biriye ew jinê malê bi rê ve bi ew wek mirovahî bi rê ve biriye. Bes berî ku em bêne vê serdemê ji xwe divê Em hinekê biçin qonaxa a mîzolît ew bijin merhela a navincî bila ji wê serdemê dîrokî berî navbera paleolît û neolît em bijin mîzolît heye bila. Ew mîzolît ji xwe me got xweyîkirina heywana hebû û ke çandin hebû jî çandina wan jî çandina berrî hebû. Çandina berrî çawa bû bila? Wexta însan hewceyî îmjin tişta bû ji xwarina xwe re û tiştê xwe re bila ewan çû hinek herêma li wan hinek herêma weke sinûrdar dikirin dixesisandin tiştê ke fayda wan jî heba fîdeta fîda wan jî heba ew li wan herêma ew nebatê ke dianîn dikirina zad û dixwarin yan em jin da heywanê xwe ew vî awayî hebû xwe ew çar pênc Menteqe hebûn merhela a a mîzolît ka em bên bila berî î ew ê ev wek çandina a a berî berî ke em bi dest dest bi çandina sinaî bikin ke wexta ke em bijîn il il jin dest pê dike dikeşifîne vê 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 çandinê. Taybet misal qonaxa berî bijîn menteqa a berî ji çi dibijînê a merhela a mîzolît Li herêm ev hec bila hel Mezopotamya em dest pê bikin wadê Rafîdin weke gotî. Wek şikefta Zerzî ev jî li rojhilatê bijin li Mezopotamya jorî ye û şikefta Balîkor ev jî û gundê Zawîçemê ew Zawîçema bila û menteqa Melefeat dibijinê dê bila û Kerîmşar dibijinê ev her pênc li van her pênc menteqa Van her pênc gunda bi şikefta wan çandina berrî hebû. Ev çandina berrî ku wek me hinek mînak da, me got fayda wan ji van nebata hebû, ji van dexela hebû, çi dişibûn dixwar ya da heywanê xwe. Hîç ku em bijin. Dest bi çandina a ku jin keşifandî hişt negehiştê wê qonaxê. Ev jî berî berî 8000 salî berî zayînê vê berî 8000 salî yani çê bi 10,000 sal 12,500 13,000 sal berî zayîn ye. Yani hêj ev merhela em jin qonaxa mîzolîta. Ji xwe li vê merhelê jî kem nege behs bikin heywan hate xweyî kirin. Wek em jin mesela bizin hate xweyî kirin li Îranê mesela li mintiqa Îran ku niha wek dewlet li bakurê Îranê yani nêzîkî em jin 11,000 sal berî zayînê û xwe xenzîr jî beraz jî hate xweyî kirin li mintiqa Anatolya bila wek em jin rojhila em jin Mezopotamya jorî û pez hate xweyî kirin û kûçik ji bo parastinê û nêçîrê jî hatine xweyî kirin û li wek welatê Şamê bîda Şam bijin Sûriya û bijin Filistîn, Libnan, Urdun vê herêma jî vê mintiqa em bijin van herêma jî û her mîzolît pez hate xweyî kirin û piştî wê hingê çandina a dest a ku însan wek ke bi destê xwe ew dest pê dike. Yani ji 8000 salî dest pê dike heta em jî wek yani em bijî heta 5000 salî vê merhela a neolîtîk vê dest pê dike. 8000 salî a dest însan dest pê dike. Yani beriya wê hûn dibêjin xwezayî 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 xuşîn dibû însan ku ji nefsa xwe re ji halê xwe re xwarina xwe re anî ji heywanê xwe re ku çi fayda jî be û ser wî asê her ew ço merhela me got a mîzolît 12,000 salî berî zayînî. Yani bi neolîtîkê re hûn dibêjin carê yekem bi plan bi armanc erê bi fikir erê çi ew tê tesaduf çê dibe û ça wextê em jin çaxê jin idmîniyê malê de zaroka înê zaroka xweyî dike wî ew xwarina ketînê ze bizirê ketînê çê dibe ceradê ya li tişta de dive şêrê yan hem dihêlê jî û çê carna hinek bizirê ji wî idmînê dera dibe wexta baran tê yan rutûbet çê dibe ew erd çil dibe careke dî kesk dibe wexta kesk dibe bînê ew bizir ew bi fikra a çandin keviye serê jinê de taybet. Wexta ev wisa çê dibe ev zihniyeteke wisa pêş dikeve dest bi çandina wan bizira dike. Yekemîn tişt ku cara berî ke însan genim çînê. Cehû genim çînê, nîska çînê tiştê wisa kem bînim mesela a Mezopotamya, mesela wek herêma Mezopotamya vê herêma ku tê Hilal Xasî vî awayî dest pê kir. Bîtir wek wek tu pirsê bikî jin vî karî birêve dibe Mezopotamya de. Li gora nêrîna we çima zêdetir jin ket wê zanebûyîne? Ecaba ji ber zurûfê mêr û jin hindik şer cuda bû yani çavkaniya xwe çi girtiye? Çavkaniya xwe wexta me got wek însan mêr bila zilam wek bijin bunyeta wî bijin bedenê wî xurtir bû şiyê jinê. Em nabijin ku weten weke qeweta wî a zihniyetê jî yani aqlê jî xurtir bû a mêr a jinê. Biz bes wek bunya wê cismanî fîzîkî xurtir bû bîtir wî karê çend nêçîre bîtir wî karî biparêze ji heywanat civa mesela zaroka jinê biparêzê çaxe ço nêçîr yan jin erkê wî parastin bû ayna xwarin bû ji derveyî wê jinên malê de dima. Wexta ka jinên malê de dima û jin ayna zaroka ji ku qudsiyeta û pîroziyeke da jinê û jinên malê jî de dima. Wexta ku niha min ji te re got hat keşif kirin jî ev çandin jî hat keşif kirin û însan wî serdemê wî wextê ne wekî niha bû ne wekî were wek 100 salî 200 salî 500 salî jî bû zihniyeteke em jî ne wisa pêşketî bû yani bitin em jî asan bû sehal bû inu fehm dikir wexta bitin sê çar erkit wezîfet însan asasî hebû yek jî em jin xwarin û vexwarina wî bû cihê aftî hebe cihê em jin xwarina wî tî hebe parastina wî bû ya here girintirî çi tişt bû zirriyeta wî neslê wî ve însan bîtir qîmet da mesela vê tiştî piştî xwarinê vexwarinê wan parastinê wan da nesl jî dît jin zaroka înê ku wek mêr negeş be wî astê wê zihniyetê wî heşê û rolê wî xeleka çû jî me behs kir. Bîtîr pîrozî, qudsiyet, qîmet, nirx da jinê û ji xwe jin jî malê de ma û heta geşta astekî jinê çandi jî keşif kir vî awayî. Yanî zirûf û mercên jinê hindik wêna ber wê ve dibe. Yanî hûn ez barim dixwazim vê jî ew bikin. Yanî ez jî wisa dixwazim lê nexwe kurt bêjim. Yanî jin bixwazî nexwazî beriya dema zarok bîne jî piştî zarok jî tîne demekê li cihekê dimîne. Nikare bigere ew qas. Pitik piçûk e, mecbûr e xwedîkirina wê ye, pêwîstiyên wê derê ye, parastina xwe hemû ew bikin. Ew dibe ku bû bi sedem ku zêdetir serê xwe biêşîne, çare peyda bike ji bo ku bi rastî jiyan bikare berdewam bike. Ji ber wî demê ajalên xeter jî hene, êrîş dikin, ew dibin. Bîtir akincê jin mêr bîtir koçberê dibê mesela çewtî wek wek grûpên jî li qonaxa kilana de yekem bêne merhela mîzolît jî kilana nîolîtîk jî nek cidabûna wî heye. Wisa mesela cidabûn şert û mercê em bînin her serdemekê yê dî cidatir in bila. Li vê serdema nîolîtîk Ev ku şert û mercê derdikeve çawa çandin bi rêya jina jinê bête keşifandin wekî bi rastî vî awayî bû. Li gorî mesela bijî milî erkolojî şînwarê ketin û jinê ku wê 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 çandin keşif kiriye.